Pîraneke li pey zanyariyên Kurdî ji hevpeyvînên bi dîrokzanê navdar û pisporê zargotina Kurdî Profesor Dr. Celîlê Celîl re hatine çêkirin pêktê. Hevpeyvînên di pirtûkê yên 30 salên dawî ne. Ji wêjeyê heta ziman, ji dîrokê heta zargotina Kurdî gelek pirs û mijarên girîng di xwe de dihewîne. Li gel vê derbarê malbata Celîlan de jî nêzî heftê heştê salên di warê wêje, folklor, çand û zargotina Kurdî de bê navber dixebitin, agahiyên têr û tije cih digirin. Ev pirtûk di warê dîroka Kurd û kurdolojiyê de ji bo xwendevanan û lêkolîneran wê bibe çavkaniyekî girîng. Ji lewre di nav hevpeyvînan de tê dîtin ku ka kurdolog Celîlê Celîl li ser bingeha dîrok, ziman, çand û wêjeya welatî çawa berbigerdûnê ve meşiyaye û xebatên wî di navbera pêşeroj û paşerojê de pireke çawa danîne. Pirtûk ji aliyê lêkolîner û nivîskar Nîhat Gultekîn ve hatiye amadekirin û weşanxaneya lîsê jî çapkiriye. Çapa yekem di sala 2019 de hatiye çapkirin ku ji 384 rûpelan pêktê. Nîhat Gultekîn di sala 1971 de li Bazîdê li Agiriyê hatiye dinê.